لێخستن، پیسکردن، کێمکردن، تعدا لە زارۆکێ تێکردن، ئەڤ یەک ji کولتورا me yê mixabin Kurdên hêja û delal. û ev pirsgirêk bi giştî pirsgirêka rojhilata navîn e. Di vê vîdyoyê de ez ê li ser pirsgirêkên wê, encama wê, dawiya wê bipeyvim. Pirsgirêka herê mezin got di mezinahî de bandora xwe dike ev. Car carna xwedanê van êşa xemgînin, dilşikestîne û nizanin. Baweriya wan ne bi wan tê û ne bi mirovan tê. Tehete gelekî li hişê wan tê. Yani bi erebî dibêjin terkîz. Ew nikarin li ser tişkî xwe şik û sarûnên û bisekinin. Hertimîn difikirin got mirov ji wan nerazî ne. Îca karê wan razîkirina mirova ye. Di pêlên tevlîheviyê de jiyan dikin. Yani gelek cara tevlîhevin û nizanin çi dikin di jiyana xwe de. Aştî di dilê wan ditine. Hertim di tirsê de û qeleqê de jiyan dikin. Ji tehdeyên nû û pêşeroja xwe gelekî ditirsin. Hertimîn gazindaş xwe dikin û dibêjin çima ew kesê got tehdel me kirin me nikarîbû em bersiva wan bidin. Ji ber got hertimîn gazindaş xwe dikin û xwe kêm dibînin û dibêjin çima me nikarîbû em bersivê bidin li ser wan kesê got tehdel me kirî, difikirin got xwe bikujin. Em mirovên got tehdel wabûne ji xwe jî hes nakin. Ji ber got tehma heskirinê nedîtine. Bi taybet ji wan kesê got gelekî nêzîkî wan bûn. Ji ber wê yekê mirinê ji xwe dixwazin. Xwe dibînin daîmen bi kêr nayên. Zû aciz dibin. Canê xwe dikin tirba tiştên kevin û dey nakin û dibêjin em naxwazin wan kesê got tehdel me kirî kêfa wan bê. Lê ev yek bêhtir wan dêşîne. Ew kesê got divê rewşê derbas dibin canê wan jî gelek dêşe. Ji êşa serî, êşa piştê, êşa meዕdê, kolon. Ev yek bandora xwe li hemû canê mirovan dike. Xwedanê van pirsgirêkan hertimîn dixwazin bi tenê bimînin. Xwedanê van êş û eleman gelek caran berê xwe didin ve xwarina çigara yan jî heşîşê yan jî kokaînê bikardînin yan jî berê xwe didin alkohol, meşrûbata yan jî berê xwe didin lênerîna filmên pîs yan jî gelek ji wana bi xwe dilîzin û di dawiya wê de ev berê insan dide îdmanê û êşin hîna mistir. Xwediyê van pirsgirêkan gelek cara bi a derdora xwe jî nakin û naxwazin xweşkesî daxînin. Ji ber got difikirin dibêjin belkî ev mirovê ser me re dîsa tehdêl me bike. Gelek caran ev mirovên wiha dixwazin tiştê herî xerab jî bikin di jiyana xwe de û dijayetiya Xwedê jî dikin. Ji ber got dibêjin ya Xwedê tilkû bû gava got ev tişt bi serê me hat. Li ser wan mirovên got tehdeya cinsî li we hatiye. Ew gava got mezin dibin, dibe got têkiliya wanî jin û mêr ne baş be a zewcî, dibe got pirsgirêkên wan din jî derkevin, dibe got berê xwe bide yani wek dibe nêr bi mêr û mê bi mêr ev pirsgirêkê wisa jî çêdibin mixabin û gelek ji wana berê xwe didin ciyên nebaş. Yani biborînin ser vê gotinê karxane. Yani dibêjin çi? Ji ber got canê me hatiyê ji me birin, ji me standin, em ê jî intîqamê bikin, heyfilanînê bikin û em ê pera ji we bistînin. Sed mixabin ev pirsgirêk jî wisa derdikeve û ev yek tê wateya got ti carî merov gazinda ji mirovan neke. Lê merov gazinda ji wê rewşa got têdirabûnê bike. Xwedanê van pirsgirêka gelek cara şaş difikirin û şaş kar jî dikin. Xwişk û birayên hêja û delal di vê vîdyoyê de em li ser pirsgirêkan sekinîn. Lê di vîdyoyek din de em ê li ser carê bisekinin bê çawa mirov kare ji van êş û elema derbas be. Ez yek jî ji wan mirovê got ev êşê got niha me behsê kirin me heme derbas kirin. Sed mixabin
وجمرة بون إيش وألم جالكيز إيشاندم دجيانا مده لي أز خواه هيدي جفان إيش وألما رزقار دكم جبركو مروف خودي هيزه مروف كاربكه داويد خشكو براين هيجا ودلال هيفيا مجوا أوي قون تجاري للزاروكي خوان نخينن حم زاروك تين تأديب كرن وقالك ريين تأديبي هنا ومرو تعديل الزاروكي خوانكه مرو فرقي نخ نابرا زاروكي خوده زاروكي مرو حموك هفن آداوي ام تجاري نفكرن قو تعديل غيني خوبكن جبوان كسيقو دخوازن تيكيلين جنسي بزاروك هارتشيكن استخوازم شتر بيجم تتني 10 دقة بكيف اخد فكرة ليبين بيراخوا قوت تعديل وي زاروكيتك حياني صاغبة هكر 6 صال هكر 7 صال هكر 8 صال او ايش وبمينة دبالا وي زاروكيده سلاف وريزي ريزان شيخو جبوه